Embriyên ku dişibin mirovan û meymunan hatine afrandin. Ji vîdyoyên heyvê kurtefilmek hate çêkirin. Ceribandinên ku li ser ajelan tên kirin û zerarên wan. Dîmenên newazê yên galaksiyê hatine parvekirin. Lerizîna tevnepîran veguherandina muzîkê. Vîdyoya ku erdhej û tsunamiyên 120 salan nîşan dide. Di zivistanê de xwîna çûkan wan ji sermayê diparêze. Dosya me hefteyê derbarê bandora teknolojiyê ya li ser tiralbûna mirovan de ye. Zanist her çi qas bi piranî ji bo feydeyên mirovan pêş bikeve jî hin encamên wê dibine sedema nîqaşan. Rojên borî, xebateke ku di kovara sel de hate weşandin bû mijara nîqaşeke nû. Di gotara ku hatî weşandin de zanyaran ducore zindî di xebatekê de gihandin hev. Zanyaran ji mirovan û meymunan embriyoya ku wekî kîmer bi nav dikin afirandin. Ji ber ku embriyo ji mirovan û meymunan hatiye afirandin bû sedema nîqaşan. Ji hin aliyan ve embriyo kîmera li derveyê exlaqê zanistê tê dîtin. Her wiha nayê zanîn ku ev xebat bi awayekî fermî hatiye birêvebirin an na. Zindiya ku hatiye afirandin nîvî mirov û nîvî jî meymun e. Sedema afirandina vê zindiyê ew e ku êdî li laboratuwaran organên mirovan werine hilberandin. Daxwaza afirandina organan a di laboratuwaran de ne fikreke nû ye. Lêbelê di vê xebatê de xala xeternak ew e ku di laboratuwaran de zindî dê bêne afirandin û paşê wextê pêdivî bi organan çêbû dê organan ji wan derxînin û dê tendurustiya wan têkeve xetereyê. Zanyar bi xebatê hêvî dikin ku pêdiviya mirovên ku organên wan têk çûne pêk bînin. Lêbelê di vê xebatê de dubendiyeke wisa jî heye ku ji aliyekê ve dê mirovan rihet bikin, lê ji aliyê din ve jî dê jiyana hin zindiyên din têkeve xetereyê. Derhênerê ji Îrlandayê Sandoran ji dîmenên heyvê û Ajansa Fezayê ya Japonyayê kurtefilmek amade kir. Montaja kurtefilma bi navê Earthres ji dîmenên keştiya fezayê ya bi navê Kaguya ya Jaxa'yê hate çêkirin. Di filmê sehdeqeyî de dîmenên balkêş ên cîhanê ku ber bi heyvê ve bilind dibe hene. Di dîmenan de bilindbûna cîhanê dişibe hilhatina rojê. Lêbelê ya ku di dîmenan de xuya dibe, ne roje cîhan bixwe ye. Filma Earthres ji aliyê temaşevanan ve bi awayekî baş hate şîrovekirin. Her wiha ev kurtefilm ne xebata yekem a derhênere. Sayên doran berî niha jî li ser hesabên xwe yên dijîtal dîmen û vîdyoyên Marsê wekî kurtefilm amade kiriye. Can you mark it, please? Do you want me to click it now? Yep, go for it. Go on. Like that? Brilliant. Oh, it's like in the movies. Alrighty, so my name's Ralph. I'm a rabbit, as you can see. I'm blind in my right eye and this ear. Rojên borî kurtefilmeke balkêş hate weşandin. Di kurtefilmê de kîvroşkek bi awayekî qerfî balê dikişîne ser ceribandinên li ser ajalan. Now I know it looks bad, but the way I see it, I'm doing my job.
if just one human can have the illusion of a safer lipstick or deodorant or... Hey, Ralphie! Psst. Ralphie! What's with the camera crew, bro? They're just following me around, making a documentary or something. Can you ask them to get us out of here? Yeah, what will we see? Come on, Ralphie, just ask them to really get us out of scared. here. My mom I don't would want to know. die, man. Okay, Ralphie! Okay, I hear you. You can edit that out, right? Oh, here we go. Hey, don't touch Shit! مرۆڤ هەر ڕۆژ ji bo paqîjiya xwe gelek tiştan bikartînin. Lêbelê ew tiştên mirov dikirin, çawa têne ceribandin, an ji dikîjan merheleyan re derbas dibin, tên ji bîr kirin. Mixabin gelek markeyên ku dixwazin alîkariya jiyana mirovan bikin, an ji li tenduristiya mirovan difikirin, bi heman hestên baş li ajelan nafikirin. Ceribandinên ku li ser ajelan têne çêkirin û wan diêşînin jî nîşaneyên vê yekê ye. Di ceribandinên markayan de bi hezaran mişk, meymun û kîvroşk têne bikaranîn. Bi taybetî jî di ceribandinê tiştên kozmetîk de ajel pir têne bikaranîn û zerareke mezin digihîne wan. Di ceribandinan de carnan hin ajel ji sehekên xwe dibin, hin ji wan jî xwe ranagirin û dimirin. Di kurtefilma ku hatî amadekirin de jiyana kîvroşk Ralph bi devê kîvroşk tê vegotin. Di vîdyoyê de êşên kîvroşk bi awayekî xerfî têne vegotin. Di navçend rojê de li ser medyaya dijîtal deng veda û her kesî berê xwe da ceribandinên ku li ser ajelan tê nekirin. Gelek kesan bertek nîşanî vê yekê dan û xwestin ku ceribandinên li ser ajelan dawî bibin êdî. Yeah, I'd just like to say to everyone out there still buying animal-tested cosmetics. Di dawiya sala borî de Koma Fezayê ya bi navê Crew Dragonê dest bi xebatên li fezayê kir. Koma Fezayê di rojên borî de li ser hesabên xwe yên medyaya dijîtal dîmenên newazeyên galaksiyê parvekirin. Dîmenên ku hatine kişandin ji aliyê heskiriyên fezayê ve pir hatin ecibandin. Vîdyo ji ser hesabê astronotê NASAyê Mike Hopkins ve hate parvekirin. Hopkins bi gotinên xwe ji vîdyoya ku ji aliyê komeke dehkesî ya fezayê ve hatiye kişandin dike û dibêje qet nedihate bîra min ku ez ê rastî dîmenekê ew qasî balkêj bim. Astronota Ajansa Fezayê ya Japonyayê Suchi Noguchi ji kapsûla SpaceXê ya bi navê Crew Dragon wergirtiye û hinekî lez daye dîmenan. Bi vî awayî dîmenên newaze derketine holê. Armanca keştiya Crew Dragonê ya fezayê rêvekirina keştiya duyem ya bi navê Endeavour'ê ye. Di keşifkirina cihê nû de ev dîmenên balkêj derketine holê. Tevnên pîrepindan herçiqas ji aliyê mirovan ve tenê nîşaneya pîrepindan be jî ev yek ji bo pîrepindan newûsa ye. Gelek pîrepind korin û cîhanê ji dengên tevnên xwe naz dikin. Di xebateke nû de berê xwe dane tevnên pîrepindan û dengê ku derdixin. Koma Kimyayê ya Amerîkayê berê xwe dane tevnên pîrepindan ku çawa deng derdixin. Dengê tevnepîran bi çend modelên kompîteran ji hev cuda hatiye ceribandin. Profesör Marcus Boller dibêje dengê tevnepîran dişibe amûrên muzîkê yên bi têl. Boller û Koma xwe difikirin ku tevnepîr wekî têlên amûreke ku hatiye şidandine. Ji ber vê yekê li ser kompîteran komeke dengan afirandine. Ji bo afirandina notayan Koma xebatê gena tevnê, cihê girêdana tevnê û dirêjiya perçeyê tevnê hesab kirine. Di encama xebatê de muzîkeke balkêj derketiye holê. Di dengê duyem de dengê tevna ku zêde hatiye şidandin û ji ber vê yekê bûye perçe hatiye çêkirin. Ev deng dişibe dengê balafirên ku bi hewa dibine. Lêbelê ji ber ku ev deng pir nizme, mirov di jiyana xwe de dengî nabihîzin. Di vîdyoya hatî parvekirin de xebatkar xwe berdidin nava tevnepîrekê. Di vîdyoya ku rastiya wî hatî zêdekirin de mirov nêrîna kesekê di nava tevnepîrê de dibînin. Dengê ku ji vîdyoyê tê dengekî tevlîhev û tirsnak e.
ناوەندە هەشیارکردنا توسونامیان یا نەتەوەی یا ئەمریکایە لەسەر حەسابێ خۆی مەدیایە دیجیتال ڤیدیۆیەک پارڤە کرد. Di vîdyoyê de cihên erdhej û tsunamiyên ji sala 1901 heta sala 2020 tên nîşandan. Di vîdyoyê de mezinahiya erdhejê tê xuyakirin. Yên ku herî zêde balê dikişînin yên li Pasîfîka Bakurin. Di vîdyoyê de tê xuyakirin ku herêm ji erdhej û tsunamiyan çi qasî bi bandor dibin. Di cihê ku erdhej pêk hatî de xelek çêdibe. Li gor mezinbûna xelekê jî mezinahiya erdhejê tê xuyakirin. Herwiha tsunamiyên ji ber erdhejê jê bi roniyekê tê nîşandan. Di vîdyoyê de xuya dibe ku piraniya erdhejan li ser sînorên lewheyên hişk ên qit'ayan pêk tên. Ji ber vê yekê ew herêm tim di çavdêriya zanyaran de ne. Ji bo bergiriyan zanyar tim wan herêman çavdêrî dikin. Ji salên ku sîsmografî hatiye keşefkirin ve bûyer ango erdhejên ku diqewmin hatine qeydkirin. Di encama qeydên sîsmografiyê de vîdyoyên balkêş hatine amadekirin. Heta niha dihat zanîn ku di sermayê de çûk xwe diracifînin, pirça xwe sîx dikin û bi vî awayî xwe germ dikin. Di derbarê hin taybetiyên dinên çûkan de kêm agahî hebûn. Di xebateke nû de hate keşifkirin ku di hewayên sar de çûk bi xwîna xwe germ dibin. Li gor zanyarên zanîngeha Lung û Glasgow'ê sedema germkirina xwîna çûkan mîtokondrî ye. Koma lêkolînê ji bo piştrastkirina vê fikra xwe berê xwe dane sê cûre çûkan. Paşê zanyaran ji bo pîvandina mezaxtina oksîjena mîtokondriyan alaveke bi navê metreyerapspîro bikaranîn. Bi saya vê yekê derket holê ku oksîjen çi qasî ji enerjî û germkirinê re diçe. Herwiha di her mînakeke xwînê de zêdebûna mîtokondriyan hate pîvandin. Di daneyên ku di kovara The Facip de hatine parvekirin de hate dîtin ku di mînakên xwînê yên zivistanê hatine girtin de mîtokondrî zêdetirin. Herwiha hate dîtin ku mîtokondrî ji bo germkirinê zêdetir hatine bikaranîn. Aliyên erênî yên pêşketina teknolojiyê bi jimartinê naqedin. Jiyana mirovan hêsan dike û barê li ser mirovan sivik dike. Helbet tûşik û guman ji vê yekê tune ye. Lêbelê li aliyê din mirovên ku barê wan sivik dibe çi dikin? An jî jiyana hêsan çi qasî şert e? An jî giringiya wê çi ye? Ev jî mijarên nîqaşê yên pêşketina teknolojiyê ne. Bi pêşketina teknolojiyê cîhan dibe gundekî global. Tenê di çend saetekê de mirov dikare ji aliyekê cîhanê biçe aliyê din. Ev fikir ji mirov re helbet erênî tê. Bandora herî berbiçaviya teknolojiyê ya ser mirovan tiraliya bedenê ye. Lêbelê mirov ji gelek aliyên din ve jî tiral dibin. Ji ber derfetên teknolojiyê mirov zêde ji cihê xwe ranabin. Her tiştê berlingê wan. Bedena ku ji pêşiyên mirovan hînê xebatê bûye, di vê rewşê de şaşwaz dimîne û pêdiviyê bi hereketê dibîne. Wextê ku beden naweste hişyariyê dide derûniyê. Dibêje tiştên nelirê li vê derê hene. Bi vê yekê re derûnî jî aciz dibe û ew jî ber bi têkçûnê ve an jî tiraliyê ve diçe. Mirov ji her aliyê ve ber bi tiraliyekê ve diçin. Heke bixwazin li ser mijarekê serwext bibin, bi rojan pirtûkan naxwînin an jî li pirtûkxaneyan nagerin. Li ser înternetê çend nivîsekê dixwînin û bawer dikin ku di wê mijarê de serwext bûne. Pêdiviyê bi lêkolînên kûr nabînin. Heta mirov dikare bibêje ku mejiyê mirov jî tiral dibe. Mirov êdî hesabên bîrkariyê ji serê xwe çê nakin. An mekîneyên hesaban hene, an jî li ser telefonên mobayl bernameyên hesabkirinê hene. Wekî bedenê, heke mejî jî neweste bi tiraliyê ve diçe. Mirov pêdivî bi tu tiştî nabîne ku ji ber bike. An mekîne hene, an jî li ber destê wan înternet heye. Yek ji xalên ku tê ji bîrkirin hestên mirovanin. Gelo bandorekê neyênî ya teknolojiyê li ser hestên mirovan hene an na. Berê ji ber ku derfet tune bûn wextê mirov ji hev dûr diketin zêde haya wan ji hev nedima. Kêm caran xebera wan ji hev çê dibû û bi vî awayî nedikarîne hestên xwe bi hev re parve bikin. Wekî her tiştên ku li hev kom dibin, wextê hez jî li hev kom dibûn, bandora wan al ser mirovan zêdetir bû. Hezkirin zêdetir dibû, bêrîkirin zêdetir dibû.
لێژبەر ku aniha teknolojî mirovên dûr nêzik dike dilê mirovan hinekî hênik dike. Ji ber vê yekê mirov hez dikin lê ne bi awayekî xurt. Dikarin de bar bikin. Belê herçi qas di derbarê bandora teknolojiyê ya li ser mirovan de kêm xebat hatibin meşandin jî di encama hemû xebatan de tê dîtin ku mirov gav bi gav ber bi tiraliyê veçûne, hem beden, hem derûnî û hem jî mejî.